Kek Wek hercan ez tim pirsgirê silah pirs dikim kî dore silah tê dêro kurdî li vir? Em ê çapikî germ ji kesê ecan re bidin. Em dibin ehlen we sehlen bi xêr hatin nav xwişk û birayê we. Ev dêro malbetê we ye. Xwe tê de xerîb nebînin. Emîn? Me di tevlî nivîstin yek jê gava Mesîh ketî dilê min û ê di dê jî werin ji hev hez bikin. Ne were? Mesîh di dilê kê de? Xweşê nate milet. Xwedê zîde bike û pir bike. Mewduek hir û heye erkê sarê gede deng kirin. Vê mewduê hona giran e. Ne ne giran e. Enî çetinbînik tê de heye. Pir çetin e ne? Cida destpêkirin e pir çetin e. Xêr çetin e. Em korin pirs kirin ji xwe xêr çetin e. Vê mewduê erkê ser deng kirin ê li xufran, lêbortîn ya jî buxçandin bi kurdî we dibî. Yanî em li hev bibûrin. Xufran. Xêr çetin e. Ji xwe pirs bike. Ji xwe pirs ke xêr çetin e. Birê Reşîd xêr çetin e ez li yekî bibûrim ez min êşandiyim. Ew heqî min xwariye. Ez êxa hatim. Erê. Ê berê ku ez bar bikim, bi si zehmet pe zehmet e. Rêgê meric ê sura efû kê pe zehmet e. Ya min pişte min bawer kir, em ê tikê behs min sedê 80 we ez ba ez efû dikim. Taban em ê însan ne, carna em tikê dil me zor dibe, dil me giran dibe. Lê ba em ê Xwedê em bare xwe dikin ku em efû bikin. Amîn. Xwedê me wa borê xwe tê de têkin têkin di qosoyê me. Ew îşaret dike dîne ser vê gotinê. Ekîd. Rast e. Bes birê me Reşîd got çi? Got Xwedê bi me re hal dike. Yanî vî hêza Xwedê, quwetê Xwedê ez bi tenî xwe nikonim li mirov biborînim ê ku ez îşandinim. Li enî hev tişto îxtiyabûna li em giştî bi dere rast bînin. Piranî me, piranî me ê ku hîn Mesîh nas nekiribû, Vê tişta pir me çete bî. Pirsbînê me pirsbînê me. Eke pirsbînê me got. Kî ji me vê derkê heye xelkê gêndo birîn kiriye? Tayê ekê ekê wê siqilê bikim. Ez kê wê siqilê berbo jî bikim. Me çiqas milet birîn kiriye? Rokin, vê dest xwe rokin, fêm dikin? Em kê nebînin ew. La em em nizanin me çi gotin kiriye dibê hînê xên jî min birîn biye ev pê nehesin. Fe eke destê xwe rokin. Eke destê xwe kes kes li ser rûşkê erdê diêşê ji destpêkê em azmûn çêbiye heta noko vê guneh tune. Kî ji wek wanê bibî ez vî guneh? Kî? Kes nabî. Ji wexta em dibê em vî guneh, em gişt bi guneh ne. Femeeto me guneh jî kiriye. Felama me guneh kiriye pir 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 yanî ez dibîm pir car ez dibîm mumkin e hevgunehê min yek jê ina min kesik êşand. Min kesik birîn kiriye. Em mirov tim difikirin Bi xwe tenê. Voyî ser min deng kir. Voyî nexweşbîn min kir. Voyî heqê min xwarî. Voyî ez êşandime. Voyî ana kirî. Voyî hon em tim bes ser xwe tenê deng kirin. Bes ti cara em narin bi xwe nafikirin, Eceb gelo min kes birîn kiriye? Min kes êşandiye? Min tu ji min nexweş kesê min kiriye ez an jî tune bî? Yanî em mirov ne kamil in, em ne tamam in. Xwedê me tamam kiriye. Ji ber vekê ez dibîm bifikir. Seke dibeynî dibeynî piştî me Mesîh îman kir, bi hêzê Xwedê wek birokî me Reşîd gotiye. Bi hêzê Xwedê erê me kes birîn nekiriye. Bes ekê bifikirin berî me Mesîh nas kir. Istifayê dikim. Ez vê gotina we dîsa istifayê dikim. Wextê ez xwe bifikirim berê min ser min bas kir. Çiqas xelk min jî bilimkî. Ez rû li mal darim ser kovê xwe. Ez elmîm ya Rab divê kinî berî vê bi deha sala da pênc sala 20 sala min yek birî kiriye. Ez ji xwestine bîm. Ez ji noko ditim ji te dixwazim ya Rab li min biborîne. Û ez behs wê însanê warim ê ku min gelek nîşan dî ez vir bîm gunehên me efû kin. Di Încîl Loqa de dibî çi? Uxfurû yuxfar lekum. Lê biborin wê li we jî bê borandin. Uxfurû çi dibe? Yuxfar lekum. Xêr na got yuxfar lekum heta niha re rêzî xwe biborîne. Xwedê ber me de elmî ye, gerek belkî ez musamaha bikim. Ez kesê ez îşo nim ez bibîm min te efû kirî, te çi bi serî min honiye, te çi heqê min xwariye ez efû dikim te. Wextê ez vê gotinê dibîm Xwedê otomatîkî ji xwe ji gunê min diborîne heger min kiribe elî weqt. Yanî wek edbî gune ne şert e pir cara em pê bihesin eno min kiriye. Pir cara ez bi xwe nahesim bes xên jî min pê dihesê. Ne we? Pir cara mirov tê cem a dibê birê derê texî min şûro min re kir. Ez çetinê min honiye. Şûrê çi? Wana dibê. Wana dibê. Lêborîn tiştek e. Yürü. اغفر يغفر لكم. Ez timî dibim اغفر kilît e يغفر لكم derî ye. Ke te efû bike se Xwedê kilît dê te û derî vedike. Çapek ji bo me reşîdî. Em ez xerîkî cokê bikim birokê me Reşîd got biderke efkorên xwe pir mezin derketine. Min got birê Reşîd tu çû etlê xwe urlo û tu rot û no maşallah ji te re Xwedê te pîroz bike. Etla pir bike. Vegerî bi hêz. Erê vegerî bi hêz. Etla pir bike. Evet. Fe wek me gotiye lêborîn tiştekî hona bi me ve hotî girîdan ji ber ku pir cara wek ku xelkê em birî kirine me jî xelk birî nekiriye. Em kê vê re tiştê hona pir xwe jî hebû. Ji ber ku Încîl ber me dielîmîne gerek em li xêncî xwe efû bikin lê biborînin ez ê netîcê di xwe bistînim. Û kî ji me nixwaze wê netîcê bibe? Kî ji me nixwaze li Xwedê tim lê biborîne gunehî dike? Kî ji me nixwaze? Ez dixwazim Xwedê roj bi roj me bê Daniel gunehê te qebûl bike. A seke li vir dibî çi ma? Lêborandin em karin bibîn merkezê Încîlê. Merkezê namayo Încîlê. Gufran huwa qelb risalet el-Încîl. Xêr e. Lê wexte Efesos dixwîne di çor 32 de. Dibî çi? Ve kûnû lutafa ba'dakum nehwa ba'd. Şufuqîn, mutesamihîn, kema. سامحكم الله في أيضا في المسيح. Xwedê birekî kem musamaha kirin birekê Mesîh ser xwe çê wextê gunehê me rakir. Ez pak kirim. Wextî vê tişta min stand ez û xokê xwe û birokê xwe her kesekî em bi hev re dicên ser vê erdê. Gerek tim mobînî me vê nermbîna hebe. Lutafa, nermbîn. Xwe birokê me nermbîn pir muhim e. Ez pir cora tabetek di me de heye ona dengî me hişk e. Şûrî me ona tûj tê. Em bi xwe nahesin. Derkin derkin nabîstim baş ve îdam dikim dibî çi. Mutesamihîn kema semahakum Allah. Li emrê Xwedê li ser xoçê xufranek kamil do min. Yanî tamûmî. Negot Daniel me hev tişto ji te re efû kir û hev tişto na. Na. Wa got Xwedê. Gi tişt sefhê me pak kir. Em karin bibînin. Vê yolê em çû dibînin? Spî ne lê reş tê de. Bes gam safî xwe berê vekin ne bes onekî bî tev reş bî. Sotilê bûye reş tev reşî bî. Bi guno dero. Xwedê çi kir wek vê zewle kir. Min tiştî dibînim? Spî. Pak. Dênê min gido. Vê donê jî gerek ez li xêncî xwe bibim. Ez sefhê xwe bi yû re pak bikim. Tiştî kesî li ser min nemîne ne ê min li ser kesî bimîne. Hev tiştî hûn xwe brokînin. Dilî me re azad dike. Dilî me re azad dike. El-Ğufran yuharrir el-qelb. Wextê hîn min kesî nabûndî ew vê te'bîrê hîn diçî dilî min de heye. Min azad, azadî min nekişandî, min nebirî ji cem Yesû el-Mesîh. Çimkî azadî bi Yesû el-Mesîh re yanî her tiştî ê dinyê, her tiştî ê nerind, her tiştî ji şevreşiyê tê, gerek ez jê azad bîm. Ne were? Fe wextê ez wê şûrê bikim, lê nefs li weqet birokekî min xofekî min heye hîn dilî min ji yolîkê min do te'lbînek heye. Hîn dilî min ji yolîkê min do qufran nestandiye. Qufran nestandiye. Lêborandin, ğufran, ne yanî şerteke ku ez ez wana zokirî xwe mehî bikim. Zokirî te yanî tiştî ketî oqlî te, birînî te re çêbûye, ew neheqî ew heqî ji te hatiye xwarin. Pir car em nikarin bîr bikin, tê bîrî me. Yanî em mirov in, ne? Wextê em çêrî vê tiştî me dibin, gerek em li hev bibûrin. Û heqî min kesekî heye xweriye, ez kurim wê heqî xwe bin destê Xwedê de. Xwedê hew kone ji ber min bo heqî min bistîne. Li enî Xufran di şeqên de hene. Yek jê bi ku dilî min birîn kiriye, bi gotinekî. Ne were? Bi nermîyekî. Hevû orta ez kurim Bibîn ya Reb qotkê min de ez vî însanî bigurînim. Û tiştek din jî heye, wextê ki kesekî heqek min xwaribe, mesela pere min xwariye, milkê min biriye, tiştek ji min yanî heqek min gênde heye û ev heqê hûn gerek ez wî însanî re hem lê gilikim, bibim mehkemê heta heqê min bidin. Ne were em pir car em li hev wan gule dikin. Û em şe'bekî vê tiştê pir şotir in. Li hev gilikin. Sakin em qişkî çûçik in, birokê te bi kur le'bê te ji kur te ji bifto û bil'e bijî bi berûna min de. Li hev gili dikin. Rûmiyê dibîçe la tenteqimu li enfusikum eyyuhel ahibba. Heqek te heye, heqek te heye lê bibûrî bî. Min ruhê xwe da ez ke şexs ke Daniel min te bûrand. Tiştî min li ser te nema. Bes ge heqek heye te hê nedibû xwedî bije neqis. Wek me gotinê çêrê bê, lêborandin, el-ğufran, ji ber min xwe rodikê wê te'lbînê û didê min aşîtî û û û azadîk diçe hundirî dilê min de. Niqtê sisiyê, kê gotinê got Ixfur kilît e, rikî me re çêdibû. Kilît, kilîtê çi ye? Lilbereket er-ruhiyye. Lilbereket er-ruhiyye. Li'ennî wextî te dibî di Mette de. In ğefertum linnas zellatihum Me kilît lê xist. Çi bî noka qopa eke vebibe. Qopî çi vebî? Qopî bereket e. Yuxfer lekum ebukum es-semawî aydan. Hiro ez em kê biftirin molê xwe, em kê aqlê xwe muracaa ke orta. Zaka heta law bavkê te heqî kesî xwariye ew di kesî di êşandiye ji ber wî wejî, ji ber wî wejî. Lê me vekir wî em kê vê axaftina vê vê alemê ê ê di heqî me de şaş kiriye em kê giyor wî me ji gunê wan efû. Dibî çi gotinê Xwedê? Seke însan neêşand. Cok, du, sisê, pênc, dilî min giran bî, te'lbîn ketî, tijî bî. Tijî bî ji çi? Ew ji te'lbînê, nexweşbînê, întîqam, heqet tijî bî. Wek fincûkê qewê wextî hejira li dikun giran kirine li bina sekana kom bîye. Lê bes wextê em dibîn min li te bûrand. Ğefert lek. Ez derdixim. Ğefert lek ya Reşîd min te bûrand min hew te'lîne derxist. Ğefert lek ya birê Şemsî min hew te'lîne derxist min xwe bûş kir. Min xwe bûş kir. Fe ez wextê ez bûş dibim wê te'lîne jê derket çi dikeve şûnê? Bereketê Xwedê, pîroziyê Xwedê yan sekib eley. Kê cara vê vê tecrûbe çêkî? Seke navem cêrî fincanê qehwê bî, binî gêndir wê reşbîna kum dibe. Bes bin ovikê de û henefiyê veke. Bes bin. Seke yo ji wê reşbîna xwe tê dare. Û ovik zelal çêdibe. Em kore bibîn nav fincana dilê me. Wê qehwî tê de marar heye. Te'lbînê ê ku ji me ji mimkîn molbetê xwe diriye, divêginî ji hevolê xwe nediriye, divêginî ji şoxil nediriye. Em rehet dibin, em rehet dibin. Lê ge ez kê xwe vehesînim û tu kê xwe vehesînî, xwe birakê min, bibûrî. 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 Sê nefra dibin biborîn. Dikevin bîrê xwe mekê mekî îşa. Gufran ne şerteke gotin gerek tu du herin cem hev û bibî birê Reşîd were. Em kê dem bikin û em kê silhet kê çêkin û were em kê hevdu hemîz bikin. Hevod navê xwe silhet e. Wextî mesela mişkilak ma binî navê çi bûye? Wek me got ser heqê de kirine, heqî wextî xwe re milk, pere, têlek milê dare. Heva ez darim ma binî hev hil dikin, silhet ke em çêdikin. Em ji hev qeherîne û em kesekî din jî bi xwe re dibin yek car. Wek kitêb der me elmandî dibî îze birokî te şoşbînê di heqî te de bir. Feher mobîlî gêndo derke, mobîlî xwe gêndo vo. Etib bû, bira derke. Li te 20 bîste, ne bîstê herê di merdim xwe bibe. 20 20, ne bîstê kenîsê bi xwe bibe. Hebûna vî xwe silhet e. Emma el-gufran, hûn xwe pê de gufran çi ye? Gufran yanî qerarekî şexsî ye mobînî min û Xwedê. Ez di însanekî biborînim, di heqî min de şaşbîn kiriye, ela wela Amerîka bû. Rûniştinê min xwe. Yanî ne şert e eger bibînim. Xwedê ji min naxwaze ez resmî şexsî werim heta bibîm were em kê hevta efû bikin. No no no. Belkî em hew şexsa deha sal din rasta nawit. Dikê deha sal din tim dilê xwe dibêle. Bêtehlbî ye. Lêborandin yanî mesela mucerred hat bîrî min, min heqî kesekî de şoş kir, ez ê tovlê hem ser kovî xwe bim. Ya Rab li min bibêre. Ew kesekî de heqî min de şoş kir, ez ê tovlê hem ser kovî xwe wê şexsî min bîrî xwe bibî min lê biborand. Xefert lahu. Çor, Ew çêrî gufrana yanî tesalih daim. ثم جثا على ركبته و صرخ بصوت عظيم. Ya Rab la taqum lehum haza al-xatiye wa iz qal haza al-maqal. Kî lê hava? Stîfanos. Çi dihat serê Stîfanos wextê vê şûra kir? Kî zanî? Dirajimandin yanî kevir lê dixistin, dikuştin ew. Na yanî li molê xwe rûniştibî meselen kesî di heqî de şoş kir û difikirî ez lê biborînim lê neborînim tu lê wana te'lîm dilî min de heye ez nikarim lê hêvî şorik nerm mirov kira ki ço. Ev însanî hûna ber kuştinê bî kuştinê bî gêndo dikuştin xeber gere dikotin lê dixistin lenet dikirin gêndo. Di wê lehzê de bo nekir kukî wanê xwe dij we Newrozî bê wanîkî negot. Rûyê nişt ser kovê xwe û bi dengekî bilind bang kir. Bi dengekî bilind yani Misaf Azîz ê jî çi hundirî dilê xwe de bang kir. Di demê hew dêş dêşî, di demê ku ew lê dixistin, hundirî dilê xwe de bang kir, ya Xwedan vê gunehê ji re berde. Vê gunehê ji re berde. Ez xwe bibim lêborîn gaveke ku ez gul Xwedê kim. Li ennî gotinê Xwedê ji min wekî dixwaze. Ge ez vê govê nebînim, min heta ev gotinê Xwedê jî nebe. Gotinê Xwedê ne bes hezkirina em ehebû ba'dana. Em pir şatir in ji hev hez dikin. Pir. Vê şûra em konin sibê hetê virê bi hev re bikenin. Birê êvana ji te hez dikim wa. Eh la eh. Kê min. Ez kom timî rabibînim. Bes wilo birê êvan di heqê min de şoşbînê bike û gunehekî heqê bike. Serke Exîr wiha kir. Giyesû hêzkê nede min, ez kê hora xwezî xwe da qirtînim. Pir cara ekî lê bibûnim lê nebûnim. Bes ez ê quwetê Xwedê bixwazim hemû caran. Quwetê Xwedê. Quwetê Xwedê jî direkî çawa tê nav? Pênc bin bixwînim. Heftê pêncê. Rihê pîroz? Rihê pîroz hew tenê hêz pê dide. Dibî çi di Rûmiyê 5:5 Wa reca la yuxzi li inne mehabbet Allah qed insekebet fi qulubina bi ruh el quds el mu'ta lena. Heger ekez yekî biborînim, bidî exfirlo, lez kum xwe bin min nonê berî wê hezkirinê Xwedê ket dilê min. Ge hezkirinê Xwedê neket hîn dilê min, me'eto hîn wê te'lîmetê daye. Me gotin got binê qawê reş. Gerek ewê reşînê derxim, şûnê hezkirinê Xwedê dikevî bi hêzê rihê pêrûz. Bi tenê xwe nake. Bi tenê xwe nake. Em kê bixwazin? Em kê jê bixwazin? Mes bikin hona Xwedê yala siba belkin heskê xwe dilê min ke ber bikin. Na, em kê jê bixwazin? Is'elû tu'tû. Karin çîrok û navîn ji kitabê pêroz. Yek ji Yûsif. Yûsif çi kir? Ji birokê xwe re ef kir. Birokê wî pê çi kir? Ew firot. Tasewir kir di vê zemanî me de ku birokê te here te bifiroşe. Çiqo pîs e. Çiqo pîs e birokî te ji dêk bovkî te, ji xwînê te, hîn bi hev re mezin bîne, we bi hev re do girî, we bi hev re kenî, we bi hev re non xwariye û rok ji roja here te bifiroşe. Firotin pirrek xwe heye. Pirrek xwe hene te bifiroşe. Lê Yûsif Ji birokê xwe bû. Got çi? Di ayetek heye di Încîlê de peymanê kevin dibî, Entum qesedtum liya eş-şerr welakin er-Rebb qeseda liya l-xeyr. Yanî Yûsif zonî û çû ji bo xwe bibî gundê wan av. Min li wan bûrand. Xwedê dilî Yûsif zonî. Loma pêşê genda açiq kir û pêşê genda xêr hebû. Saê firotin Misrê Misir ke ebîd bes tolê genda bî podşa, melik li ser Misir. Ê du diyê me govînê kir çenê vê Îstîfanos. Kesê genda dikuşt ber gû li ber ez li ber dibûrînim. Ê siyê û ê tevî muhim û ê ku merkez Yesû'l Mesîh bi xwe Li ser xaçê bû çi? Ya ebetî axfir lehum. Wî ayetê temam bikin dibî li enî hew nizan çi be. Yesû'l Mesîh ê ku bi milet re dimeşî vê ro ser welê xwe pê dide. Şexsek li ser erdê bi te re xwarê kir, mucîze ji te re çêkir, non ji te re honî. Yanî kitab dibî kane yecûlu yesna'u xeyr feqet ne netîce ji çi bî? Netîce wê miletî hat bi yoqê Yesû girt, îhane kirin, lêxistin, rezîl kirin, kincê gêne şiqitandin, birîn kirin, li ser xaçê jî êgir didin bikujin û pê dikenî jî ku gilayê Xwedê mila xwe daxe. Bes Xwedê got çi Yesû el-Mesîh? Bavo li wan bibûrin. Hûn jî kona vê gotinê bikin. Bavo li wan bibûrin. Ne çet. Dibêginî hûn û te'lîmê te û êşakî te ne ne şexsikî re be. Mesela şexsikî te êşandî. Dibêginî tu ji miletkî êşî. Tu ji qewmekî êşî. Em ke kurd em ji kê êşînin? Tirko. Tiştê aşkera yanî tarîx wa dibê, tarîx dibê ino hewtê serê me, şewtê serê me tim ji wê re dibin. Ser em giştik te'lîm cem çi dibê ji noncî qewmiyetê din re, ji ereba re, ji tirko re, ji firso re, ji ey kes e. Te'lîmê ketî li hundirî dilê me. Yanî em tim êşekê tînin bîrî xwe. Em tim wê yolê reş difikirin. Bes ke hezkirinê Xwedê ketibe dilê me. Welê xwe pê dibin. Ez ê wek Mesîh bibîm ixfir lehum. Ixfir lehum jî gotî me negot here camê însanî û te hembîz ke û bibî te ehbabê min e, te hevalê min e. No! Bes ez ê cuda bibîm min li wî borand. Û heqê min ê wetî xwarin Xwedê bibe. Xwedê bibe. Ne çend min. Seke berê ez derim ewî toylê ez kê Du tişta ji we re bînim. Min behsek ser vê yekê çêkir ser afiran. Li ser kê min çêkir ino eşxasên li vê alemê êşî ne û di zerfekî çetin re derews bînin û û û û û û konîn ji dil do bi kesî yê di êşê dî gotina li wa bûn. Yanî heta niha me çêrokê kitêb xwe ne di kitêb de çêbûye. Em giştek konî bibînin hemî di kitêb de axê Xwedê axê. Quwetê bidobînî ya wekî enbiya bîn, rîcalullah bîn. Yesû bi xwe ez kî me ez wek Yesû ew bikim? Em pir car we dibîn. Wexta dibîn ku em hona bikin dibî exî Yesû rihê pîroz bê rû hewayê Xwedê dere ez em nikim ez zeîf im min nabim hona. غفران ليس ضعفا بل هو أعظم قوة لأنه يحتاج شجاعة والتواضع ويعكس قلب المسیح فینا. Lêborandin ne zeîftî ye, lêborandin hêzekî mekin em karin bistînin ew bikin û di nizmî jî gerek e ku ez sûretê Yesû el-Mesîh di dilê xwe de aşkera bikim. Hûn zanin kesek hebî jinik Holendî navî xwe Kûrî Tîn Boma nizan kê vê nas dikê qeset nivê bîstînê nav. Hev kesê wano yekî mesîhî bî jinkekî mesîhî bî li Holenda rûniştî bî. Di gonê herbê de wextê ceşê Hitler hicûm Ewropa dikir û Holenda re herb çêkir. Vê ailê hûna çiya ailak mesîhî li cem xwe ew e ailak yehûdî li cem xwe veşart. Robî ceşê Hitler pê hesî. Ino cem xwe veşartî. Fe Robîn gigat. Bi tev wê Holendî jî. Jinik û xokê gênde bûbûn. Her di girtin, kirin hepsê û em giştik zanin hepsê berê gunê Hitler do wek cem Sûriyê bî teqrîben. Tê do yanî. Pîsbîn her. Fedibî hingî hingî hew êşonin xokî gendo ê vê jinkê li hember çavû di hepsê do mir. Li hember çavû di hepsê do mir. Û es û û hurrizik ê wê cî li tiştek nakirin jê re. Sor derbas bîn vê jinko hat cokê Almanya dawê li kenîsokê û yekê dem kiro îxtîmalî xwe tiştekî hewl da. Li ser çi dem dikir? Li ser Xufran. Piştî xelas kir û min dît Melîk robî ser xwe û em nazim û cem Gêndo û te anos kirim. Kî derket? Kesê ku musebebî xokê Gêndo bimire. Got, Ku tu zanê ku enoko bî mesîhî bi keso mesîhî not bî û ez zanim Xwedê li min bûrûnd xeferlî. Bes ez hatime cem te tu jî li min bibûrû. Jinik dibî xesa kot dilê min yanî hana ez a bûm cafî. Gudertina mewqifê xokê min wê êşa kot çi kî wat bîrê min. Wê te'bîrê kî wat bîrê min. Got ez cafî ez ke çû ji vî kesî min got bibîm musameh min te bû rind. Yanî îblîs çol tê re tişt raşbînî hînê bes pîşî çavî me. Got min tiştek te nekir min dua kir min got ya Reb ev ez nikim bes tu quwetî kir min de got ez lê bibirînim. Got piştî wî li mê çûçik dilê xwe kir. Got ez nizam çû destê min dirêj kir ser gêrana ser qirmizî de got û min got min ji hundirî dilê xwe de li te bûband. Zinê mêrik got çi? Ew fehm jê kir. Dibî di wê demê de, di wê demê de ez îxtîbarekî heqîqî zirêşîm min çû gerek ez li xêncî xwe bibûrim. Ku li enî wextê min dem dikir ez neketim îxtîbarê min digot gerek em li hev bibûrin, gerek em wira bikin, gerek em wira bikin û em dijûra de xedar in. Em karin we'zokê heta sibê bidin. Bejinê ku wextî he îxtîbar hat pêşê çavê min. Gerek ez nokol vî kesî bibûnim ku we carna ez pê hesîm inna Xwedê te'lîm kîj dilê min derxist û dilê min azad kir. Li enî min kanî fi'lîyen we bikirim, ne bes min deng kirim. Piştî ez çûm çêrok di min re derket. Kê kî tê bîrî gêne 2004 li Lîbya li ber şortê 21 Qoptî ê Mesîhî ji Misrê, DAIŞ hewbêja jî kirin. Vê vîdeo meşhûr dîyo dît. Bi milyon bi bi milyaran dîtin. 21 kes bûn. Ji wê 21 kes no jinê yekî don ser televîzyonê muzî jê pirs kir. Got tu dibî çi ji kesî mêrê te ji kesî êlê te kuştî û serê yê min jê kirin. Eşher meqta wexta ez nehatim îmanê ez li min rûniştibim min dît wek divê kevine min gîha zût. Got çi? Bi girî dida girî. Got û ez li wan diborîm. Mêrê min mir çûye ezmana bes hew ê zirar kirine û ez lê dikim Xwedê çavê wan vekê. Çiqas xelk wê vîdeoyê dît li jê te'lîq kirin ku çiqil hezkirin li cem Mesîhî re heye û konin hûno li xêncî xwe bibûn. Hezkirin cem me heye li enî Yesû Mesîh cem me. Em konin li xêncî xwe bibûrin li enî wî destpêkê li me bûbûnd. Ya ser çêrok bi derkim Pir li ser vê hewtê çû xelkê ketine îxtîbarên heqîqî û korîn li xincî xwe û guronî. Kam dilê xwe vehestin min kişti bi hev re. Em wan dir dilê xwe lê bigerin û aqlê xwe jî bişxulin min morî ceme hene. Hel ya tera me kes heye heta noko min vir me gotî min te bûrand. Heye bê keso gi heye webûnê xwe webûnê xwe de pê bifikir gi heye vê novî hono dîn ber xwe çi dîn ber xwe çi yanî siqan siq emama ra emama ra bedel bikin hiro te di vir re hotî tamam tikê der kefe dilî te ozod bî. Ez nizanim kî li vira kê rûniştî dilê xwe birîn bûye. Ez nizanim kî li vira kê rûniştiye wê te'bîrê hîn dil de heye. Lê bes Xwedê hûrû te di vira derbas kir min û te. Me'nî ez dilê xwe fehs kim. Me'nî ke kes heye ew ê navî dînim ber xaçê û ez wê bereketê bistînim. Ez wê bereketê bistînim. Di tu nikarî bes bibî tiştekî di dilê xwe de. Ya Xweda bi min re hewar bike. Ya Xweda bi min re hewar bike. Em xêncî xwe bibûrin. Kesî bi şeklekî prîvat ez êşandime. Ew gi şe'bekî re, ji hikûmetekî re, ji kesekî re ez nikarim lê bibûrînim. Orkorîkî min de em wî bibûrînin. Ge em miletekî dixwazin em azad bin, em miletekî ge em dixwazin hezkirinê Xwedê di dilî me de be rast, gerek em giştek bi hev re hûr û limêkê tenê bikin li ser mexfira, xofran, lêborandin. Ka em bi hev re bisekinin. Em têkevin ana huzûra Xwedê. Bihespîn li vir li xwe xeymetil îctîmaî. Ciyê ku milet diçû ana liqaek bi Xwedê re çêdikin. Fe çavê xwe damê, çavê xwe damê dilê xwe jî ber. Bîr bike dûr çêrî te çi dibe. Bîr bike çiqas deng dûr çêrî te heye. Ji bîr bike çiqas tacîj heye, çiqas ona xirabe heye. Vê tiştê re dîn yolêkî. Dîn, dîn yolêkî li ber xwe çêkir. Bi tiştekî te re nav kir. Bi gotinê Yesû'il Mesîh ê ku gotî. Li hev bibûn. Li xêncî xwe bibûn. Bav kone jî çi hundirê dilê xwe bibî ya Yesû el-Mesîh, ez hatime ber xaçê bi dilekî birîn, bi dilekî te'lbîr tê de heye, bi dilekî êşek tê de heye. Û ez hatime xwe bûj bikim, di tijimekê dilê min ji rihî pîroz, ji hezkirinê xwe ku ez konibim ê ez êşandime lê bibûyîm. Ya Xudan ez bi tenê xwe nikarim. Bê hêzê te ez nikarim. Ka hêzekê me peyda bibe. Dibe kinî mecbûr kiribe di heyatê xwe de bi kê nîşandî, bi çi şûr kirî kesî re. Lê tu hîn bîrî min ya Xuda. Ez vê lavina dînim ber xaçê te. Ya Xuda ez hatime, ez hatime, bibî me efû kir ji kesê eşa min manî ez wê berekê bistînim. Manî tu jî li min bibûrîne ya Xuda. Ji ber ku ez mirov im, ez roj bi roj muarad im ku ez şaşbîno bikim, gunah bikim. Lê bi dilovanî xwe tu kanê tim min paqij bikî. Bi xwînê xwe. Ev wexteke amana bi rastî ye. Wî bîrê xwe wextê ke darê ber eşa rat û dikê wê nonî wê xwînê vexê. Kitab dibî çi dibî fehs ke xwe. Şoşbîn he, guneh he, tiştek heye bikê. Manî bi istihqaq ez konibim herim li ber. Cesed el-Mesîh. Bi istihqaq ez herim ber hudura Xwedê. Kitab ber me de elmî ye û dibî heger tu kê herê qurbanî xwe şercî û wek birê te te di heqî birakê xwe de şaş kiriye. Qurbanî xwe bêre. Belkî ew here. Bi wê bavê xwe bibîne. Min di heqîqetê de şoş kêm kiriye. Û li hev biborîn. Û piştî wê wan qurbanî xwe bidin. Xwedê ber me dielmînê ku wextê ez kê werim hundirê gêndo ez kê lê lê bikim ber xaçê gêndo ez hûnim bîrê xwe. Ez hûnim bîrê xwe. Min kes êşandîne. Çimkî Xwedê dixwaze rehesbînekê bi me de. Rehesbînekê bi me de. Dilê me azad bike. Guneh ne bes ez kes kuştibê ew min diz kiribê ew min zînekare kiribê ew min perî kesî dizî. Gunehkarî şûr in jî. Pir em dixin pir car em bi şûra gunah dikin. Di heqî Xwedê de, di heqî nefsî xwe de, di heqî malbetê xwe de, di heqî hevalê xwe de, dostê xwe de. Kitap dibî men qale li axîhî ya ya ehmaq yestewcib nara cehennem. Em bixwînin çiqo me birakê xwe gotî ya ehmaq. Li ser vê gotinê tenê ez îro hatime ser komet xwe ez dibim ya Di min ve ji bo kes ve girîndarê li min biborîn ya li min biborîn ez îro te li min borandiye Xuda. Ez dua dikim ya Xuda wek kesî wana jî li min biborîne. Ya Xudan em miletê Kurd em pir di êşak re derbas bîne, em pir di tehmînê re derbas bîne ser bi sed hezar bi sed sala bi hezar sala pir dewletan êşandin, pir serekan êşandin, pir kesyan êşandin lê bi hezkirina Xudan Yesû el Mesîh em mirovan dikin. Niha efû kir. Û bielmin ya Xudan kesê ku nikare vê tiştî bike ya Xudan. Bielmin ber Kurdê me ku çû li xêncî xwe biborînin. Li enî ku wek kirin em zanin dike qopê pîroziyê li ser Kurda veke. Bi xwînê xwe, bi rihê xwe pîroz. Ya Xuda, em te hemû spas dikin ser hezkirinê te li nîverkê 2000 sal li ser xaçê te gunê me rakir û te got, Mexfûr leke xetayak. Berî ez te nas kim, em înan însanekî gunehkar bîn. Em însanî dilê me tije bî ji xerabiyê, tije bî ji şerê vê dinyê, tije bî şehwetê vê dinyê, lê te em azad kirin. Te em paqij kirin wek pelkî spî, wek berfê ya Xudan. Lê pir caran em tê êşandin û vê êşandina vê jî em gi birînekê bi kesî dikin. Dêlê ku ku bona sefhê me û sipî nixtita reş werin ser vê de. Ferho em dua dikin ya Xudan bi xwînê xwe, bi rihê pîroz ku wê nixtita reş li ser herdê me rake. Tim sipî bike wek berfê. Wek berfê em xwe birixin, em bi hev re bielêtin, em ji hev hez bikin. Wekû murxê me bîstî werin em ji hev hez bikin, hevdu hemîz bikin. Lê ku te'mî di dilê me de hebe û me li hev nebûye, em nikarin wê hezkirinê bikin. Ji ber vê yekê ya Xudan destpêkê em dixwazin. Û kes şaşbîn dibin di me de kiriye Xudan em lê diborînin û bi me kes di heqî kesî jî şaşbîn kiriye Xudan em dua dikin kurê me were efû kirin û em tim ji hev hez kirin. Navê te bi navê te ya Xudan Yesû el-Mesîh me dua dikin. Hallelûya hallelûya hallelûya. Hallelujah. Ameen, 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 ameen. Rabin. Em ê xwe herin xwarina êzik jî. Birçî ketine çikê. Bes îlanekî ez kê çêkim audio. Niqa civînê me ê carî tê. Civînê me ê carî tê.